Eger hat û em behsê peyva em bikin ka em kî ne yan em çî ne, divêt em ber ziviryaneka dîrokî li xwe bizivirîn ji bo mêjûyeka niştîmanî wek miletê Kurd li xaka Kurdistanê ka çawa xwe berhev kiriye bo jiyanê û çawa jiyan afirandiye bo evro. Em Kurd miletê miletekî ji miletê av û ba û tav û xak. Em êkem niştîmanê mirovayî ne. Em êkem niştîmanîn ku me hest mirovatiyê kirî. Ev welat e êkemîn welat e ku niştîmaniyetî û mirovatî lê dest pê kirî. Her dîsa berev hatina şaristaniyeta dinyayê ku ew rike bi çi pil yan bi çi rade bi xwe ve digirîtin û pêşkeftina wan. Dubare dîrok gelek car ser me zivrîtin û dubare dibîteve wek karesat, wek dest li ser xak û niştîmanê me danan û rehên şofînî di hest û bîrê me de dahelayîne xwarê. Bi rastî ev e ne karekê hindê asane ye ku em bêjîn em di bi cîlekî yan du cîla xwe jê derbas keyn. Ya xuya ye ku mirov bêjîtin her çend e em neşeyn bêjîn ku em dê şeyn zûy xwe li van karesata xelas keyn, ew ê ku li ser miletê me de dibine bûyerê mezin wek salên berê nexwasme sala 73 û 74ê wextê ser Êzidiya û rûxandina hindek tişt û hindek şoreşên me yên Kurd û Kurdistanî û heya evro ev cûre karesate yan ev cûre karesatê cînosaydî ser miletê me dubare dibin bi rastî cihê gumanê ye ku ev e neş hengaviyê ye jî û ez bawer im ku cihê ser surmanê ye bo me hemî Kurdaş hemî taw tê jê miletê me ku têbigehin ka ev e çi ye çawa ev bûyere li ser me çêdibin û bi çi heq û bi çi şiyan û bi çi hukm û bi çi destûr û bi destûriya çi ayen û bi destûriya çi ew kesê ku wî heqîdete xwe yan ew rijêma heqîdete xwe ku em beramberî wî et neheqîn ser xaka xwe bijîn, et neheqîn keda xwe bixwîn, et neheqîn sexbêriyê û pêxemetiyê ji zarokê xwe bikeyn, neheqîn pirsa azadiya xwe bikeyn yan ku bi şêweyekî azad me maf hebît em ser xak û niştîmanê xwe bijîn, belê ev el kêrî bûye. Ez gelek hindek cara hestiyar dibim ez he dibêjim bû, bû û her bû. Çima bû bes bû me Kurda heye. Yanî ber çi? Em gelek ca dibêjin kî ne em, çî ne em. Em em nikxwe em hemî tiştîn. Em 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 pirakerê gelek tiştayî ne di jiyanê de, di dinyayê de bo gelek mileta. Gelek mileta yê ser xaka me derbas bûyîn ku bi xwe li cihekî bigerîn, me yê li xaka me nişte cih bûyîn û me yê bi xwe dan kirîn û yê bi axa me, bi xaka me, bi nanê me, bi ava me, bi ciwaniya me, bi siruştê me xwe dan dibîtin. Û careka dî jî ez bawer im ku welatê min welat welatê min Kurdistan dayika Kurdan e û dapîra miletan e û ez hêvîdar im ku em bi diristî li xwe bizivirîn. Çunke heta êre em zê li wê baweriyê ez hestê dikem gelek tiştê hey li piş me, gelek tiştê hey li wek macîk, wek sihriyê li ser me dirist bûyî ew jî ne emîn û ne yê me ye û nabît bo me jî bît. Ez hêvîdar im ku em diristî li dîrokê de bizivirîn eve di mêjûyê de xwe bizivirîn û em bêjîn û biryarê bidin ku em nizanîn. Wextê me divê di bizanîn ku em nizanîn ew ca dê zanîn. Daxbar im evro ku sêyî heşte wekî par karesata Şingalê û. Deverê diyê di Kurdistanê daxbar in bo karesata bi ser Kobanê de hatî û kuştina zaroka û kuştina hemî ê tewerê di miletê min. Xwe çemînim qurbanî xaka hemî şehîda me, destmala enî û ereqa hemî pêşmerga me. Hêvîdar im ku Xwedê û hest û bo çûnêt me û nivêj û dirûd û silavêt me bi Xwedayê berevjûr ku me ji va asteng û ji va ji va ji va rojêt reş ji va karesata xilas ket û hêvîdar im ku Xwedê bi biwarekî nî û em Kurd hemî hestkar bîn hemî layena li her çar parça bi xwe destêt xwe bideyne fêkid û hizrêl jiyanek û dozek û boçûneka nî bikeyn da ku bes e Alayê me li cem alayê dijminî bît û parê me parê dijmina bît û biryara dijmina hel ser me bît û biryara me digel biryara wa bît. Nanê me nanê wa bît û li ser hindê re ew xwediyê keda me bin û ew biryarê ser me bidin ka em heyne an nîne û em çîne û em çîne û em kîne û em kîne. Jiyan û xebat bo pêş ve her hebin bijî Kurd û Kurdistan.